Îro kombûna me yê serkirdayetî bû ya mekteba herêmê de bo dîvçûnek de li ser programê ku me danîbû li pîşeya xwe de. Wekû hine wekû me berdewam wekû me danî ber destê xwe de jî ku em ber karê xwe de jî berdewam bin. Ew tefasîl û ew naweroka hemû tiştê wan de jî roja yekşemê de jî de wek bijî wê dibide daxuyanîneke werê distandîne kongreke rojnamewî de dîsa partî wê derxînê de û wê programayê xwe yê dî jî dîsa bide xuyakirin de jî. Heta niha jî wekû jî de me lîcanê xwe çêkiribûn de jî bo rêkirina ştê xwe yê eynî de û bi rastî bi hêrîkariya destxweşiya Hikûmeta Herêmê Kurdistan ku min da û parêzgahê Hewlêrê jî û dezgeha Xêrxwaziya Berzanî de jî me teqrîben ev çend hemle ye me teqrîben me di rêka we re de me ji we re şiyandina ewana jî wê bi wekû ji di rêkê xwe re de jî wê bişînin. Û digel meseleyê ê malî de jî me lîcanê çêkirina ku em ku em li serê ev bişoxlin de jî ku em wana jî rêkine ji xelkê xwe re ku lîjnek li wêrê jî berda li wêrê jî hatiye çêkirin de jî ku bo berdewambûna karê xwe. Em wek bijî de em ê jî em vê karê ha de jî em nesekinîne û em ê jî bi me berdewam bin heta em karibin erîkarîne berdewam û em karibin xizmeta ehlê xelkê xwe bikine de li Efrînê de û li Cindirêsê de jî û hemû xelkê me yê ku zerer dîne.